Ji bo raya giştî û çapemeniyê, di salvegera 26emîn de a komploya navdewletî ya li ser Rêber Abdullah Ocalan, em berxwedana dîrokî ya Rêber Apo li Imraliyê pîroz dikin. Vê berxwedanê vejîneke nû ji bo mirovahiyê bi giştî û gelê Kurd bi taybet kir diyarî. Di bin dirûşma Azadî ji Rêber Apo re çareserî ji pirsgirêka Kurd re em têkoşîna xwe bi dilekî geş û germ berdewam dikin. Gelê Kurd ji her demê zêdetir bi pêşengtiya Rêber Apo li ser piyan e û li dijî sîstemên qirker û komplîger têkoşîna xwe ya azadiyê didomîne. Fikr û hizrên Rêber Apo dikarin armanc û daxwazên gela pêk bînin. Ev 26 sal in li Imraliyê her roj mirovahî tê kuştin. Ev yek rastiyeke ku nayê nîqaşkirin. Ev bûye 26 sal ku Rêber Apo di nava sîstemeke bi vî rengî de, bi berxwedaneke sermirovî jiyana azad û mirovahiyê afirandiye. Fikrên Rêber Apo li her derê zêde tên gotûbêjkirin û hizrên wî li her qadê belav dibin. Gelê Kurd û dostên wa êdî naxwazin bi pirgala îşkenceya Imraliyê bijîn û dixwazin bigihêjin jiyana azad. Bêguman ev daxwaz û tevgera azadiyê ya cîhanê ku li ser vî bingehî hatiye pêşxistin, helwesta herî mafdar û demokratîk a dîrokê ye. Em her dem li ser rêka fikrên Rêber Apo tekoşîn dikin. Tim hêvîdar in bi roja azadîbûna te û her dem em ê bibînin şopedarê fikr û ramanên te. Em bang li aliyên hiqûqî, mirovî, navdewletî û mafên mirova dikin ku bi erkên xwe rabin û tecrîda li dijî Rêber Apo bi dawî bikin. Azadî ji Rêberê Azadiyê re, azadî ji mîmarê felsefeya biratiya gelan re, azadî ji Rêberê Neteweya Demokratîk re. Bijî Rêber Apo, bijî berxwedana Imraliyê, bimre hêzên komplîger, bimre îxanet. Meclisa Xwendekarên Zanîngeha Rojava, di dîroka nehê meha deha 2024an de.